Dem xweş, dem geş, dem şêkirî, dem fereştî li ser we hemûan. Îro rojda roja 11 ji geşta me ya şêkiriyê ye. Rojek gelek taybet e. Gelekî jê hez dikim. Rojek dihêlê ku tu di dilê kêliyê de bijî. Rojek dihêlê ku tu tiştên biçûk yê ku hûn bûne wek rotînekî di jiyana te de tu bi kûrahî tê de biramê, çavnêrî bikê, bihesê. Bêjî şikir ji vê livandina kelaxê min re. Dema ev şêkiriya me dest pê dikê bi dema tu çavên xwe vedikê ku wa rojek nû li binda te ye. Ew roj Ji te re dibêjî tu bi xêr hatî. Were. Bijî. Ez nayêm heta heta roja dawî. Heta roja axiretê. Li vê dê çi livandina tu bikê Telegramê tê bêjî şikir bi dengek bilind yan bi dengek hundurî bi dengê dil. Tê bêjî te çavê xwe vekir bijî şikir çavê min vebûn şikir. Destê xwe bihise şikir wa bi destê xwe dihisim. Lingê xwe bilivîne şikir wa ez lingê xwe dilivînim. Pişta xwe hêdî hêdî ser livîna xwe rake bêje şikir va ez dikarim rabim. Şikir va ez deng dikim ji çêbê li dora min. Lingê xwe dideynê ser text deynê erdê yan heger di ser kenebê bê heger di ser kûrê bê tu dirazê çi livandina tu bikê ew livandinên ku cem me bûne rotîn ku em dibînin biçûk in em dibînin otomatîkî em çêdikin bê em lê bisekinin ew livandin wallah billah Nimetek herî mezin e gelek jî li cem wan nîne. Wextê tu rabê dibêjî şolê çarikekî tê biramê bi livandinên xwe. Ez nabêjim te tê bibê robot na. Fikra wê ne tê bibê robot. Tê her livandinkî tu bikê tê bîne sekinî tê bê tê bê şikir tê bê thank you. Fikra yê ne ev e. Tamam. Tê tenê dilê xwe de eger dengê bilind dibêjê çi livandina tu dikê normal be lê hema tê dilê xwe de tê bêjî An dengekî bilind eger bê baştir e ji ber teredudatê wê xurttir bin. Ji ber tiştek dibêjê û dibê bihisê xurttir e ekîd. Fe li vê dirê dibêjê spas an şikir an thank you çi zimanî tu an teşekkür ederim tu çi zimanî Tu dibînî li nêzîkî te ye bi wê zimanî bêje ji ber wê bandora wê bêhtir wê lê bi rastî ez gotina şikir bikar tînim. Şikir van karî ez rabim ez ser text rabûm şikir ez ê binerim lê livandina destê xwe û lingê xwe çi li hevkirinekê de ne heta min bigihînin deriyê odê çawa ez destê xwe davêjim. Derî şik kir. Çawa ez li pêşiya xwe dibînim bi çavên xwe bêjim şik kir. Çawa ez lingê xwe davêjim lingê rastê şik kir, lingê çepê şik kir. Çawa ez diçim. Mejiyê min çawa dizanê wa va global vê diye şikir ji vê idraka hare şikir ji vê zanîna hare ku va mejiyê min bi destê min û lingê min re li hevkirinekê de ne di livandineka ecêb de vê globê pê dixin. Şikir ez çûm destê xwe bişûm. Şikir vaz çavê xwe dişûm. Şikir ez dihisim bi avê. Şikir diçim şawar distînim. Dibînim ev ava ha dihisim bi pileya avê, bi germahiya avê. Lê heger ev ev hisê ha neba, te nizanîba germahiya avê Çiqas e tê çi kiriba? Pê bifikire. Yanî eger te nizaniba ev germ e, sar e, wê çi bi serê vî kelaxî hatiba? Şikir ji vê hisê har e. Şikir yanî tu çi bikî, tu çi bikî divê şikir ji vê kêliya hare ya ku em karî ez vê tiştê tê de bikim. Wallah yanî ev kesê ku vê şêkiriyê bi şadî û xweşî bi kar bînê tetbîq bikê wallah û billah wê roja xwe tev de wê kêfxweş bijî. Wê Sibehekî biborînê ji xweştirîn sibeh belkî di di emrê wî tev de di emrê wî tev de. Li vê derê tu dibê no ya Rabbî ev nimetê te dayî min va ez lê disekinim va ez diramim pê va ez dihesim pê va ez şikir dikim. Ez şikra Tecelliyatê te dikim. Wallah wek botî gotî yanî dema Xwedayê te tecellî dibê di jiyana te de bi nimetên xwe tecellî dibê di hundirê te de wek hestin Bêdawî, bêsînor, hestne fereştîne ew rih e. Ew rihê ku bêriya Xwedayê xwe dike. Ew hes, ew ew şêkiriya te ji nimetên Xweda re. Derî gişter divekê ku tu çi bikî? Tu yanî her tişta tu bibînî li ber çavê xwe Xwedayê te tê re diyar e. Erê diyar e. Bêşik kir Xweda tê re diyar e. Hatiye sixurandin ji te re. Xweda tecellî bûye di her tiştî de. Yanî Yanî bi rastî ziman nema karê carna tebîr bike an yanî Xwedayê mezin, Xwedayê gewre vî hisê min bigihîne we. Tamam. Û bidomînê ser me ya Reb. Yanî vî hisê li cem me şiyar bike û bidomînê ya Reb. Em ê bêjin fikrek din heger yek şagirt bê yan karmend bê ew xwe ya nivîskar gotiye tenê çarkeka sibehê tê wilê çêbike lê bi rastî min ez dibêjim heger Du cara bê, sê cara bê di rojê de gelekî baş e. Yani mesela heger tu şagirt bê, heger tu karmend bê, vê şêkiriyê dikarî di birêkê de bi kar bînê. Em dizanin wextê birêk çê dibê, yek çi dikê? Dirajê mobeyla xwe an laptop e an wê xwe mijûl dikê pê. Wê wê kêliya tu tu mijûlî bi wê mobaylê heke tu çûyî ser Facebook, heger ser Snap yan Twitter yan Whats her livandina tu dilivê Temaşe bike, lê binere çavnêriyê bike. Tiliyê te çawa çawa dilivin, destên te çawa dilivin. Çawa dinivîsînin, çawa şaşiyan rast dikin, çawa deng dikin, çawa mejiyê te tercüme dikê sûret, resman tercüme dikê, çawa tu dirajê mobayl, çawa tu dideynê, tu çi li vandinê tu bikî bê tundirê xwe de şikir, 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 şikir. Şikir. Yanî şikir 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 wê bihêlê tu her tiştî li dora xwe yanî her tişta li dora xwe Tê tê ji bîr bikî tenê tu yê kêliyek ji kêliyên kûr navbera te û Xwedayê te de û navbera di navbera me û Xwedayê me de û navbera me û kelaxê me û tişta Xweda dayî me. Ji nimet û diyariyên xwe. Dubare ev tiştine em tewîd bûne li ser ku hesan e û bê hes em dikin, em nafikirin bê çawa em çavê xwe vedikin û dimeşin em çawa yanî em ketine di rotînekê de. Tişt wekî wek çê dibin bê em lê lê mikur werin. Lê dema em bi hestên şêkiriyê çê dikin û em gotina gotina şikir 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 ev nimet ku ez ez dilvîsînim kulingê min dilivin. Min dibin derna. Destên destê min û lingê min ji hev fêm dikin. Di lihevkirinekê de da ez cilan li xwe bikim. Nimet e wallah nimet e û diyariyeke herî mezin e. Xwedê nimetên xwe û diyariyên xwe li ser we kêm neke ya Reb û ya Reb du qas du qas bidê we û hûn van nimeta bi haydarî bihesin, bi şêkirî û hezkirin. Ya Reb. Bi dawî em ê rajin kevirê xwe yê şêkiriyê û em ê xweştirîn bûyer çêbûyî di roja me de bîn bîra xwe bêjin şikir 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 rastî îro sazkirina strana şikir e. Şikir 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 ji her livandinekê em dilivin re. Şikir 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 ji her tiştekî piçûkê ku me didît wek wek rotînekî ye wek otomatîkî ye. Şikir ji her livandinekî ji ber her livandinek nimetek e Xwedê Teala barandiye li ser me. Xweş e em pê bihisin. Xweş e em tecelliyatê Xwedayê xwe bihisin. Yanî tê her dem bi Xweda re bê. Û tê bibînî çawa rihê te direqisê. Geş dibê, kêfxweş dibê. Roja te tev de xweşî derbas dibe. Ev bû şêkiriya me ya îro. Hêvî dikim Xuda alîkariya we bike, niyeta we xurt bê ji ber hûn karibin pêk bînin. Bimînin. Bimîn di nav nûra Xwedayî de.